Ciwanên ku li Heskîfê bûn hêdî hêdî ji nav Heskîfa qedîm ber bi jor ve tê kirin. Weke girîng û bajarekî wê demê tê çêkirin. Lê gelek rexne û têbînî li serê hene. Gelo ew rih û ew xwemaliya xwe hêştiye an na? Nîqaşên mezin peyda bûn. Di nav vê du salê de dê bi temamî di nav avê de bimîne. Yanî cihê ku şûna ku ez lê mame niha ez ji we re dipeyvim dê di bin.